Di baweriya min de hew biryarek kulo jê pîstir heye, yanî jê xerabtir heye. Yanî ne meqûl e bi vî rengî malê xelkê ji wan bistînin yanî. Ev rêk ji stendina malê xelkê bi terîqakê dixin warê qanûnî. Di dinyê de tiştekî wilo çênebûyî yanî. Xelk muhamiya digirin û kelayê wan hene, teserrufê emlakê wan dikin, dikirin, difiroşin. Çi eleqa wan jî? Baş wexta hineka hat teedî ser mala yekî kir, mehakimê wan hene, ew muhamiyê wî şexsê gil derve ye, wê her ser mehakime wan ve viya xaniyê muwekilê min ji min stendî ya wê hinek ji ehlî wî herin. Yanî ev musaderake dixin canibekê qanûnî û weke enu kesnî qasir in û em ê welle teserrufê jî pê bikin û em ê bidin bi kirê jî û kirê ji me re be teyv ji bo çi? Bi çi heqî tu wilo dikî? Mane millet tune yî xelkê wê ji derve tune ne. Kesekî wek we nekirî yanî hûn rê li her tiştî digirin. Yanî we meselê xwendinê we we milletek hûn derdixin ummî hûn venagerin. Ava ya jî hûn îca tên malê xelkê wek divê bi erebî dibê ênek ênek hûn ji wan distînin û em ê ji we re xaniyê we bidin bi kirê lê kirê ji me re yî. Hûn ê çir bidin. Muhamiyê wî hene, xelkê wî hene, dostê wî hene, lawê zariyê apê wî hene. Ew ê teserrufê pê bikin. Belkî ji xwe re bê mehekê, belkî ne di bi kirê, belkî mehekê salê bi mehekê da bê vê bê welatê xwe. Yanî hûn çi dozê li xelkê dikin? Yanî bi rastî jî yanî em nizanin ev îdare bi çawa îdare dike û çawa navê xwe dike îdare. Ev ne îdare ye. Ev mecmûa kulo ji xwe re hema wê rûnên û biryarê çewt bistînin û milet li bin guhê hevdûxin lê armancek wan tenê heye çawa destê wan di bêrîka milet de be.